Derfeta Dadiya Elmanî dergehê xwe ji bo kesên ku navê xwe tomar bikin yên sala 2019 û 2020 beriya çend rojan vekiriye û ew derfet yek ji baştirîn programên derfetan e ku dergehê rêwî û xwendinê li Elmanyayê bê beramber li pêş xwendekaran vedike û bi awayekî sereke ji bo kesên xwedan bawernameyên zanistî yên ku pisporê pîşeyiyê yên ku dixwazin bixwînin di demekî de ne kêmî du salan. Kesên ku wê sûdê ji vê derfetê bikin dibe ku ev merc wan xwe bigire. Herî kêm pileya bekaloryos bi dest xwe ve anîbin. Kesên ku wê sûdê ji vê derfetê bikin dibe ku ev merc wan xwe bigire. Herî kêm pileya bekaloryos bi dest xwe ve anîbin. 6 sal li ser bidestxistina pileya bekaloryos ve serve nebûrî be. Karmendek yan karkerek be di dezgehekî Elmanî de. Derfetên xwendinê yên ku derfeta dad pêşkêş dike, ragihandin, zanista bîrkarî, zanista endezyarî, pizîşkî, plandanana herêmî, zanista çandinî, zanista aborî, zanista siyasî û rêvebirina kar, her wiha zanistên civakî û perwerde û yasa. Regeznameyên ku dikarin pêşkêşî vê derfetê bikin 18 regeznameyên cuda cuda ne û di nav de regeznameya Sûrî. Dema xwendina wê derfetê ji 12 ta 36 mehan berdewam dike, ew jî bi programa xwendinê ve girêdaye. Derfeta dad bê beramber e ji kesên ku navên xwe tomar bikin. Ji bilî wê jî dabînkirina tenduristî û rûdanan serbarî dabînkirina teklîfeyên çûn û hatinê dabîn dikin. Her wiha wê ji xwendekaran re pere jî werin pêşkêşkirin li gorî pileya akademî. Ew jî di navbera 750 euro ji xwendekarên pileya master û 1200 euro ji xwendekarên pileya doktora. Ya herî giring ji bo pêşkêşkirinê ji bo vê derfetê re ku kesên navê xwe tomar bikin sê ast ji zimanê Elmanî derbas kiribin. Her wiha dawîn dem ji bo tomarkirinê ji derfeta dadiya Elmanî re di sêhê meha Gulanê sala 2019 de wê bi dawî were û eger guhertin di wê demê de were kirin ew jî bi guhertina zanîngehan. Ji destpêka krîza Sûriye sala 2011 bi hezaran ji xwendekaran berê xwe dane welatên Ewropî û hewl didin bi rêya derfetan xwendina xwe li welatên ku lê dimînin berdewam bikin. Bihar Ednan.